Parlamentarê Dem Partiyê Ruhayê Omer Ocalan ku di heman demê de biraziyê Rêberê PKK'ê Abdullah Ocalan e diyar dike ku Ocalan ji wan xwestiye civakê rêk bixin. Parlamentarê Dem Partiyê Omer Ocalan li parêzgeha Ruha li Bakurê Kurdistanê beşdarî Kongreya Komeleya Alîkarî û Piştevaniya bi Malbatên Girtî û Hikûmxwaran de kir. Li ser hevdîtina xwe ya dawî ya malbatê li gel Ocalan axivî. Omer Ocalan ameje bo yekê daye ku di hevdîtina 31 ê Cotmehê de Abdullah Ocalan gotiye divê derfetên heyî bêne bikaranîn û giraniyê bidin rêkxistina civakê. Serokatî ji me re dibêje. Ev hevdîtina dawî de ji me re dibêje. Dibêje ez li vir dixebitim. Bi şev bi roj xebateke dimeşînim. Gelek defretê we hene, îmkanê we hene, saziyê we hene. Divê hûn civakê birêxistin bikin. Divê hûn peyvîra xwe bînin cî. Hevdîtina dawî de jî ev tişta danî pêşiya saziyê me û gelê me.